Dîsa min bi poso kirin. Serî me dîsa li erdê de bî heta bi derê heta em gihîştin Niyojê hevalan. Temaşevanên hêja Zuhêr Bîlal yek ji girtiyên ku di zîndana Raî de bû, di beşa duyemîn a pevguhertina dîlgirtiyan ya di navbera Meclîsa Giştî ya Taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê û desthilata Şamê ve hate berdan. Me xwest îro em serdana mala wî bikin û çîroka wî nas bikin û ji we re parve bikin. Di pişta kirin her di sê roj carek didan me. Ez ji Efrînê me. Ez zewicî me, sê qiçik me hene. Di hemlê Şehba de em li Muxeyemê Ziratê hatin girtin. Em li alî wan ketin. Li wê derê em rakirin Ferayê Şerta Eskeriyê. Di wir de em îhane kirin yanê şûr me re kirin, xeber gotin. Lêdan hebû di wir de pir bû. Me lêdan jî dî. Em 23 roj di wê derê de man. Li wê derê jî xwarin tune bû. Rojê dinan didan me di Ferayê Şerta Eskeriyê de. Rojê dinan tenê didan me. Rojê pêncşemê jî dinan didan me heta rojê şemiyê. Piştî wê 23 roja piştî tehqîq xilas bû. Em rakirin hepsê Raî. Li wê derê şeş meha di wir derê de mam. Piştî şeş meha tebadul esra çêbî hevala em derxistin. Di wir de jî demê fasîla di wir de bûn me di wir de jî îhanet dî, lêdan hebû. Yanê xwarin jî dihat meselen sibê taşî dihat kevçîk ya leçer bû ya heft tane heşt tane zêtûn bîn hewa bû ji me re dihat. Xwarinê hêvarê jî dihat meselen şorbe dihat nîv kasa şorbe bî ya bulxur dihat nîv kasa didan me. Wekî din em si kes di odakê de bûn, odê kêlek me me nizanî kes tê de lan û li derê nav tune bûn, reqem bûn. Navê me bi reqem û ban dikirin. Yanê ê kêlek me me kes nas nedikir. Ê odê tenê me ev di nas dikirin. Ê me re tehqîq kirine di ewna de jî feslê girêdayî tirka bûn. Lê di wir de yanê tirka jî tehqîqê tirka jî hebû bes hinek ji me dibirin jûr ewna tirk di taqî jûr de bûn. Vê re tehqîq dikirin tirka. Wek din demê em birine Raî jî di wir de jî tirk hebûn destpêkê hatin me re deng kirin. Di hepsê Raî de jî li wir demê dihatin yanî deng bi qêpe diket me bervê xwe ber dîwêr dikir. Yanî heta rûçkî wan me nedidî. Di wir de jî dihatin dilê xwe kê dixwastin bi herewana nav çava diketin li piştê dixistin radikirin feleqa pir îhane dikirin yanî kotek pir bîn. Dîsa elhamdulillah ji Xwedê re destê hevala sax bê. Yanî hevala em ji wê derê xilas kirin. Em pir kêfxweş bîn, me hat malbetê xwe dî. Vê cejnê qurbanê em nav qeçikê xwe de ne, em nav zorê xwe de ne. Destê hevala sax bê û bijî Serok Apo û heta dawiyê em vê re ne.